Rawest! Amade be! Rawest! Amade be! Bey! Çek ser min! Çek day! Rêberê Netewî Serok Abdullah Ocalan em pîroz û bimbarek dikin. Em dibêjin di vê demê girîng de di vê rewşê ku gelê Kurdistanê tevayî û bi taybet gelê me yê Rojavayê Kurdistan şoreşekê li dar dixînê, di vê şoreşê de hemî gelên Kurd îro li ser piyan e û ji dinyayê tevayî re em xwe îspat dikin. Şehîdên şoreşên Kurdistanê re. Ji berxwedanvanê zîndana re. Ji berxwedanvanê zîndana re. Ji gelê Kurd ê welatparêz re. Ji gelê Kurd ê welatparêz re. Ji YPG û YPJ re. Ji YPG û YPJ re. Ji tevayî hevala re. Ji tevayî hevala re. Li ser şeref û rûmeta xwe yê şoreşgerî. Li ser şeref û rûmeta xwe yê şoreşgerî. Soz didim, soz didim, soz didim. Kesê ku dixwazin ku axa Kurdistanê dagir bikin, me şerê wan kir û bi awayekî ku em kanibin beravaniya axa xwe bikin, tu carî me derfet neda ku dijminên dagirker, dijminên gelên Kurd yê ku dixwazin îrada me bin pê bikin û îrada me biçewisînin, me tu carî derfet neda wan. Ji ber wê ev hêza her roj Fehre dibe û her roj mezin dibe. Em dibêjin di demên li pêş me de, di salên 18 û şîn ve gerek dike ev hêza hîn bi awayekî xurt hêzekî berfere bibe. Şiyar be! Di ronahiya felsefa Rêber Apo de. Di ronahiya felsefa Rêber Apo de.